Evî tiştekê wisa gote me, hema kêra dana ser stoyê me, yê dibêjte me, meselen ala sebîl mîsal ez salê 2 milyon û 700 hezara demê, yê dibêjte min tu dê salê ke 24 milyon, 2 milyon ke 24 milyon. Babê min ev e xêret e, ev e ne mantiq e. Wellahî tu bi keyfa xwe yî. Te vêt ehle we sehlen, te nevêt heta 10 rojê dî dikanê bi derkeve û here. Erê baş e, ev e mantiq e, ev e ev e ev e edalet e, ev e ev e ev ev tişte yanî yê ber eqlen e tu tu vî tiştî me di ber ra dikey. Em ê hatîne vêrê Seydayê Qayimqam bo me gelek gelek xweş kir û gelek gelek xwe bi me îna derê û em sopasiya wî dikeyn. Gelek wî ûd gel me gotin, gotî netirsin, ew neşêt heye derbêxît, ew neşêt vê îcara henê zêde ket, ew xwe qeyrane, ew xwe şol nîne, bes ma hîn gel hindê nîn em jî pîçekê hîn jî harîkariyê bikin zêde ket. Min gotê wey ser serê xwe. Halê me bi halê ewqafê, halê me bi halê belediyê, halê me bi halê milkêt ehlî. Wekî hemî xelkî, wekî hemî xelkî û em em yê li gel û bila yê me hêşta biçekî zêdetir bît. Bes em ma ew vê li gel me biket, Xwedê Xwedê em em zulmê û û te'dayê em jî qebîl nakeyn.